Belê tevî hevkariya PDK li gel artêşa Tirk ya dagirker jî gerîleyên Azadiya Kurdistanê di benda berxwedanê ya ji bo parastina xaka Başûrê Kurdistanê de berxwedaniyeke bêhempa didin meşandin. Di vê çarçoveyê de li Rojavayê Zapê gerîleyên YJA Starê çalakiyek pêk anîn. Di encamê de leşkerekî dewleta Tirk ya dagirker hate cezakirin. Artêşa Tirk ya dagirker ya ku li hemberî gerîla bêçare dimîne, vê carê bi çekên qedexekirî û bi balafirên şer êrişê herêmên parastinê yên medyayê kirin. Di nava wexteke bi vî awayî de hate ragihandin ku gerîleyên Azadiya Kurdistanê li navça Pêncewîn a Silêmaniya Başûrê Kurdistanê balafireke din a bêmirov ya dagirkeriya dewleta Tirkiyê xistiye ji xwe. Ev jî wêneyên wê balafirê ye û li aliyekê din her ji vê balafirê ji destpêka êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê ve li ser xaka Başûrê Kurdistanê jimara balafirên bêmirov yên ku ji aliyê gerîleyên Azadiya Kurdistanê ve hatine xistin derket nozdeyan.